Ev dîmenên rojên Remezanê yê gundê Senarê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Lê ne her gundek bi aramî û seqemgiriya ku van dîmenan de diyar dibe, pêşa dibin. Tevê derbasbûna xelkê ji meha Remezanê re lê nakokî û bihevketinên grûpên çekdar hîn jî berdewam in. Serbarî ku di her dem û demekê de teqîn têne encamdan. Di roja siyan ya Remezanê de grûpên ku heman ola İslamî îddia dikin û li jêr heman slogan û duruşman re kar dikin, ji ber berjewendiyên xwe bê ku hurmeta meha Remezanê berçav bigirin, bihevketin û ji hevdû kuştin. Li gor jêderên Xwecihê da nezanîn ku li kolana Vêlat ya Otostrada Rojava di navbera du gropan de şer derket. Heman şer di navbera du grûpên din de li ser rêya raco rodabû. Di encama wan şeran de rewşeke tevliheviyê di nava sivîlan de qewimand. Di aliyekê din li nêzîkî dewera Newroz ya ser rêya raco li nanxaneya Mamet teqînek roda, ziyanên madî û hin ziyanên canî hatin tomarkirin. Li ser êş û azar û binpêkirinan roj bi roj demografiya herêmê tê guhertin ku di heman deman de çekdarên li Efrînê bi çekan li hember hev radwestin, di wê demê de bajarên wan yên sereke dikevin destê rejîmê de û xelk û malbatên wan derbeder dibin û li Efrînê têne bicihkirin. Bê ku ew çekdarên ku li Efrînê hatine bicihkirin, guhdanê bidin şerê Idlibê û Hemayê yên dawiyê. Li Efrînê ji dema ku şerê sala borî bi dawî hatiye û ew herêm bûye qadek ji rodana binpêkirinan. Lê herdem hêvî û umîd ew in ku rewş aram bibe û erebên ku hatine bicihkirin careke din werin derxistin û Kurdên resen vegerin ser mal û milkên xwe.